Ji erkêdin baş temaşevanên birêz, cejna serê sala Kurdî, cejna Newrozê li hemû Kurdan, li her çar parçeyên Kurdistanê û li her cihekî ku Kurd lê dimînin pîroz dikin. Bi hêvî me rojên we hemû kêf û xweşî û cejn bin. Bultena me dest pê dike û ba ser nûçeyan jî em ê dest bi bultenê bikin. Kerem bikin. Li Herêma Kurdistanê û bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ENKS û PDKS'ê cejna Newrozê bi amadebûna cemawerê Kurd vejand. Bi helkefta cejna serê sala Kurdî cejna Newrozê jimareyek daxuyanî hatin belavkirin, tê de pîrozbahî li gelê Kurd hate kirin. Gera heftan ji civînên karê Komîteya Destûra Sûriyê ya nû li Cinêfê dest pê kir. Êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna roj bi roj gûrtir dibe, îro kete roja xwe ya 27an de. Dem baş. Komîteya Destûra Sûriyê roja Duşemê dest bi karê dest bi gera xwe ya heftehan kir û biryar e di vê gerê de çar prensîpên destûrî gotûbêjî li ser were kirin. Bêhtir pêzanîn di vê raportê de. Komîta Destûra Sûriyê roja Duşemê dest bi gera heftan kir ya ku heftiyekê dirêj dike û tê de çar prensîpên destûrê wê werine gotûbêjkirin ku wê tê de Her rojekê de yek ji prensîpan were gotûbêjkirin û di roja yekê de yek ji prensîpan hate guftûgokirin. Ger Peterson roja Yekşemê di kongreke rojnamevanî de ragihand ku aliyên Komîteya Destûrî wê çar prensîpan gotûbêj bikin, ew jî ev in, bingeha rêveberiyê, nasnameya dewletê, sembolên dewletê û rêxistin û desthilatdariya giştî. Di dawiya karê roja yekem de Hevserokê Komîta Destûrî ya Sûriyê Hadî El Behra ragihand ku nûnerên Desteya Danûstandinên Sûriyê di roja yekê de pêşinyar li ser prensîpên rêveberiyê pêşkêş kirin. Behra serbar kir ku her du alî wê di her du rojên bê de derbarê nasnameya dewletê û sembolên dewletê û rêxistin û desalatdariya giştî pêşniyara pêşkêş bikin. Û di roja çaran de wê nûnerên her du aliyan pêşniyara rêxistin bikin û kar li ser bikin. Behra tekez kir ku pêwîst e endamên her du aliyan hewl bidin ji bo guhertin û danîna reşnivîsekê ji bingeha destûrî re ji bo nêzikbûna nêrînan û serbar kir ku êşên gelê Sûrî û qurbaniyên ku danîne dibe ku erk be li ser hemî aliyan ku kar bikin ji bo pêşketina gavekê di danîna destûrê de û tekez kir ku pêwîst e her sê alî cedî bin ta ku bigihêne têgihîştinekê û nêrînên giring da ku bigihêne çareseriyeke siyasî û cîbicîkirina biryara Encûmena Ewlehî 2254 û dibe ku hemî alî pabend bin bi prensîpên karê Komîta Destûrî û got, Em bi hêvî ne ku danûstandin bigihêne encamên berçav. Tê zanîn ku karê Komîta Destûrî wê ta dawiya vê hefteyê berdewam bike û biryara ku şandên navdewletî taybet bo Sûriyê gêr bidirson, di roja dawî de encamên gera heftan di kongrekî rojnamevanî de raghîne. Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê radiwestin. Niha mêvanê me birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomatîk ya Bereya Aştî û Azadiyê li gel min e da ku ez vê babetê li gel wî gotûbêj bikim bizanibin çi em bêjin gera heftan ji karê Komîteya Destûra Sûriyê ya pêşerojê çawa birêve diçe. Birêz Siyamend hevdema te baş be. Gera heftan ji civînên karê komîteyê dest pê kir, doh dest pê kir, îro roja duê ye. Eger çi me re bêje di her du rojan de li ser çi gotûbêjî hate kirin? Kerem bike. Birêz Siyamend. Birêz Siyamend eger tu dengê min dibihîze. Nizanim mêvanê min dengê me dirê yan na. Birêz Siyamend hevdema te baş be. Gera heftan ji karê Komîteya Destûra Sûriyê li Cinêfê dest bi gera xwe ya nû kir. Doh dest pê kir, îro jî roja duê ye. Eger çi me re bêje di her du rojan de, roja yekê û roja duê li ser çi gotûbêjî hate kirin, mijarên ku li ser rawestiyan gotûbêjî kirin her sî çand. Birêz Siyamend diyar dengê me naghêje mêvanê me Birêz Siyamend. Birêz Ez bawerim dengê me dighêjî te bes dengê te naghê me Birêz Siyamend. Diyar kêşe li cem te ye. Belê temaşevanên birêz heta ku mêvanê me amade bibe diyar kêşeyek li cem heye ez jî careke din vegerim cem mêvanê xwe niha dirêjahiyê bi nûçeyan bînim. Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek bi helkefta cejna Newrozê belav kir, tê de daxwaza serbestberdana hemî girtî û revandiyên ku ji aliyê mîlîsên PYD'ê ve hatine revandin û girtin kir, herwiha tekezî li ser berdewamiya kar û xebata xwe ta bidestxistina mafê gelê Kurd li Sûriyê kir. Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê daxuyaniyek bi bûneya 21 ê Adarê belav kir. Di daxuyaniya ENKS'ê de hat ku gelê Kurd di meha Adarê de li her çar parçeyên Kurdistanê yên ku rojên wê şehîd û êş û xemgînî ye û hêvî ye bi bîr tînin ku di yekê vê mehê de roja dayikbûna bavê netewa gelê Kurd e Mele Mistefa Barzanî û danzdehê Adarê de roja şoreşa pîroz e ku bi roja şehîdên Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê naskirin. Cejna Newrozê bi wateyên xwe bilind her sal hîviya azadî û rêzgariyê nû dike û rojên xwe yên din bi êş û azar û xemgînî û kêf û xweşî de girêdayî ne. Encûmena Nîştimanî Kurd li Sûriyê bi vê helkefta netewî ya bi rûmet pîrozbahiyê li gelê her derekê dike û piştgiriya xwe bi tekoşîna dadperwerane ya gelê Kurd li seranserî Kurdistanê tekez kir. ENKS'ê giringî da parastina mafên gelê Kurd li Sûriyê û kar bi obsesyona nîştimanî Sûrî û civaka navdewletî re kir ku biriya vê yekê de mafên gelê Kurd cihekî xwe yî bilind heye û kar bi pêkhateyên Sûrî re dike ku jiyaneke hevbeş bijîn. Her wiha ji bo dîtina riyekê ji krîza Sûrî re û dîtina çareseriyeke siyasî li gorî biryara Netewên Yekbûyî 2254. Û tekez kir ku hebûna Kurdan li Sûriyê rola xwe yê siyasî û roşenbîrî li Sûriyê giring e û tu caran nayê derbaskirin yan şerê wê bi projeyên nejetperest were dorpêçkirin. Bi vê helkeftê ENKS'ê tekez kir ku dibe helwesta Kurdan yek be û daxwaz ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê kir ku tevgera siyasî û roşenbîrî û hemî çalakiyên xwe civakî fişare bike da ku rê li pêş karên dîktatorî bigirin. Ji ber ku di vê qonaxê de berjewendiya gelê Kurd di yek helwîstî de ye û pêwîst e hemî girtî û revandiyên ENKS'ê yên ku ji aliyê mîlîsên PYD ve hatine girtin û revandin serbest werine berdan. ENKS'ê serbar kir ku pabend e bi rêkeftinan ji bo yek helwêsta Kurdî li gorî her du rêkeftinên Hewlêr û Dihokê yên ku danûstandinên Kurdî li ser hatine kirin çi rêkeftinên siyasî be û çi jî rêveberî û leşgerî be. Di dema ku Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyeyê pêrozbahiyên xwe germ bi helkefta Cejna Newrozê ya bi rûmet pêşkêş dike, daxwaz ji gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û hemî dost û hevalên xwe kir ku bi şêwakî şaristanî li cihên Newrozê li deverên hatine destnîşankirin amade bin, ji ber ku wateya Newrozê wateyeke dîrokî ye û tekez li ser berdewamiya kar û xebata xwe kir ta bi destxistina mafên gelê Kurd li Sûriyê di hundir welatekî fîdral û demokrat e. Belê careke din vedigerim cem mêvanê xwe birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasiya ya Bereya Aştî û Azadiyê niha amade ye birêz Siyamend hevdema te baş be. Dem baş ser çava. Gelekî bi xêr. Cejna te pîroz be. Newrozê te pîroz dikim di destpêkê de. Doh gerra heftan ji karê Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê dest pê kir li Cinêfê. Dixwazim bizanibim tu zanyariyan bid me. Di yekem roj û îro roja duwê bû. Her sî şand, civaka sivîl û şanda rejîm û opozîsyonê li ser çi gotûbêjî kirin? Weke we di rapora xwe de anî ziman, her du serokê şanda û civaka sivîl lev hatin ser çar xalên bingehîn yê destûrê biaxivin. Gera çûyî de gera şeşa nîzamê du xal pêşkêş kiribûn û civaka sivîl beşê nêzîkî rêkberiyê xalek pêşkêş kiribû û rêkberiyê xalek. Loma vê carê lev hatin Ku rêkberî di xala pêşkêş bike, yanî pêşkêş bike di xalê ser nîqaş bikin û grûpa rêkberiyê ya nêzîkî nîzam, ne grûpa civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê pêşneyarekê bike û ji aliyê dî ve rêz nîzam jî xalekî pêşneyar bike. We xal anîne ziman pêwist nake ez dubare bikim. Dih ser sîstêma hikûmetê ev pêşniyara rêkberiyê bû. Ser hate axiftin rêkberiyê qaxezek pêşkêş kiribû. Ew bû bingeh ji bo guftûgoyê bibe. Sîstêma hikûmetê rêkberî tênê weke ew tênê ziman dixwazin sîstêmeke demokratî bê, sîstêmeke. Pirrengiya Sûrî bide xuyakirin û ji aliyê dî ve dibêje divê desthilat were hevparkirin. Ev xalê bingehî bûn yê rêkberiyê pêşkêş kiribû pirsê grûpa civaka sivîl û yê nîzamê hebûn dûr de hate guftûkirin bes bi giştî hate xuyakirin weke gerê çûyî jî got rastî nîzam ne cidî ye di va danûstandinê Cinêv de bes kêmayî guftûgo bû û karîbûn heta hedekî rêkberî bersiva pirsê her du wefdê diyê me anîne ziman bike. Îro nasnama Sûrî tê guftûgokirin, heta niha civîn berdewam in. Ev pêşniyar ji aliyê civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê. Wa jî kaxezek pêşkêş kirine îro, kaxez li ber distê me ye, kaxezeke bahweriya em de gelekî xirab e, kaxezeke urûbî ye, xala pêşî tê de weke her car hemû grûpê nêzîkî nîzamê heta hedekî hijmarek ji rêkberiyê jî weke dixwazin navê komarê. Ew dibêjin gereke navê komarê Komara Erebî Sûrî bê. Xaleke dî dibêje ku Sûrî divê di Yekîtiya Erebî de beşek ji dinya Erebî ye. Çand, çanda miletê Sûrî Urûbî ye. Di vê qaxeza rêkberiyê ya civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê divê em zanibin civaka sivîl ji du beşa dibê beşek jê heşt îndam in û heşt îndama jî emze kirine ev nêzîkî nîzamê ne û ji aliyê dî ve şeş îndamê civaka sivîl nêzîkî rêkberiyê ne. Di qexeza de weke min got tê xuyakirin li Sûrî bes ereb hene, pir rengiya Sûrî înkar dikin û em hêvî dikin û ez behwer im jî ku grûpa rêkberiyê wê karibê berevaniyê di ber pir rengiya Sûrî de bike û ev didê xuyakirin, ev qexezeha didê xuyakirin çawa nîzam Sûriya pêşeroj dixwaze, dixwaze Sûriyeke Urûbî ti îtîrafê bi ti netewê dî di Sûrî de nake û û grûpa herî mezin em zanin ji kêm netewê Sûrî Kurd in, îtîrafê ne bi zimanê wa dike, îtîrafê ne bi hebûna wa dike, li gora vê kaxeza hatiye nivîsandin. Birêz Siyamend, ji xwe di destpêkê de dengê te ne gelekî zelal bû, xweşik dengê te ne digihişte min. Bes dixwazim bizanibim, yanî roja yekem em bêjin şanda opozîsyonê pêşinyara xwe yan jî kaxeza xwe pêşkêş kir. Îro civaka sivîl ew pêşinyar yan jî kaxez pêşkêş kir û guftûgo li ser tê kirin. Dixwazim nerîna şandên beşdar, yanî îro civaka sivîl kaxeza xwe pêşkêş kir. Nerîna şanda rejîmê û opozîsyonê li ser pêşinyara ku civaka sivîl pêşkêş kirî çi bû? Tu çi pêşbînî dike yanî? Li gor pirsa te xuya dike tiştek dengê min ji binî nehatiye. Na, di destpêkê de bi rastî xweşik dengê te bi zelalî negihişte min. Weke min got, îro civaka sivîl ya nêzîkî nîzamê wa kaxezek pêşkêş kiriye. Ez dubare dikim civaka sivîl ji du beşa du beş in bi rastî. Beşek jê nêzîkî nîzamê ev heşt endam in wa îro kaxez pêşkêş kiriye, beşê dî nêzîkî rêkberiyê heft endam in. Ev kaxeza wa kaxezeke urûbî ye ser weke min got ser nasnama Sûrî gereke hatibane guftûgokirin. Ev pêşneyar ya civaka sivîl beşê nîzamê ye. Yek xalê pêşî di pêşniyara we de di reşbelka pêşkêş kirine dibêjin Komara Erebî Sûrî, dixwazin navê Komarê Erebî Sûrî bê. Xaleke dî di qaxiza we de dibêjê bingeha Sûrî Urûbî ye, çanda Sûrî Urûbî ye, divê Sûrî beşek ji Yekîtiya Erebî bê, beşek ji dinya Erebî ye, loma jî divê beşek ji Yekîtiya Erebî bê. Di qaxezê de hebûna Kurda tê înkarkirin, ne bes hebûna Kurda, pir rengiya Sûrî giştî tê înkarkirin. Tê de tê nivîsandin bes çanda çandeke tenê di Sûrî de heye, ew jî çanda Erebî ye. Û di baweriya min de ev qaxezeke didê xuyakirin kêmay ev reşbelik bê nîzam û grûpê nêzîkî nîzamê Sûriya pêşeroj çawa dixwazin? Dixwazineke Sûrîke urûbî û înkarkirina kêmnetewê yanî netewê dî di Sûrî de. Ez bawer dikim û xuya jî bû yanî duh civîneke me hebû bi hejmareke mezin di beşê civaka sivîl yê nêzîkî rêkberiyê û endamê rêkberiyê yê endamê lijna destûrê wexta yanî pêşniyar hate kirin ji aliyê civaka sivîl yê nêzîkî nîzamê ku dixwazin ser nasnama Sûrî biaxivin hemiya zanîbû ku wê were qaxezeke urûbî wê ê pêşkêşkirin û ez bawer dikim wê bersivne tund ji aliyê rêkberiyê û aliyê nûnerê Kurd di lijna destûrê de bê dan. Baş birêz Siyamend, ji xwe her car berî ku gerek nû dest pê bike, gir bi dirson şandeyê navdewletiyê taybet bo Sûriyê dest bi gerekê dike li gel rejîmê rûdinê her wiha li gel opozisyonê jî civînekê encam dide. Her car em bêjin hêviya xwe nîşan dide ku em bêjin şandên beşdar di komîteyê de nêzîkbûnek navbera wan de çê bibe bigihêjin yek nerînê ji bo yê nivîsandina destûrek Sûrî nû lê her ku ger bi dawî dibe bê derencam derdikeve. Gelo vê carê tu taybetmendiya vê civînê heye yan wekû gerim berê ye? Tu xisûsiya wê Ez bawer dikim ti taybetmendî nîne wê weke gera çûyî bê. Tiştê taybetmendî ew e ku bi rastî ser xalî bingehî destûrê tê guftûgokirin. Bes ez ne bawer im di vê gerê de jî ti encam hebin. Levhatin wê nebe, nerîn gelekî cuda ne ji û talî divê em zanibin nîzam, rejîm nehatiye vê derê ji bo ser destûrekê biaxivê. Yanî nehatiye vê dê ji bo bi rastî destûreke nû çêdibe. Nîzam ne ji ber cewndiyê wê ye îro levhatinek ser destûrekê ji bo Sûrî were kirin. Ji ber em dizanin ev taliya wê ye ku biryara neteweyek bûyî bi rêk were weke 2254 biryara 2254 dibêje divê destûr çêbe, piştre hilbijartin çêbe û em dizanin ku û hikûmeteke demkî were avakirin. Ev bûn ev nîzama îro ya hizbê behs ser desthilatê namîne û ev sebebeke esasî ye ku nîzam naxwaze destûreke nû çêbe û naxwaze levhatinî bibe. Bas heta ev biryar heye û biryareke nû, biryara Neteweyê Yekbûyî ya 2254 heye, divê danûstandin bibin û bes baweriya min de divê guhertinek çêbe, divê biryareke nû were standin. Ji ber em zanîn. Ji xwe birêz yanî pirsyara min her car yanî dema ku şanda rejîmê tê Cinêfê da ku ger em bêjin were lidarxistin birêve biçe xisî serê xwe de ku bê derencam derkeve yan jî nerazîbûna xwe dide nîşandan û astengiyan dirûst dike. Vê carê jî astengiyan dirûst dike yan em bêjin hindekî îcabîtir e ji gerin berê. Ne zanî ez bawer dikim ti cudabûna wê ji gera şeşa nîne û weke gera şeşa wê ti encam nebin. Bas ferqa gera şeşa û her pênc gerê dîbûn ferqeke mezin heye. Dua pênc gerê çûyîn de nîzam nîqaş nedike ser xalên bingehîn. Gera şeşa û vê gerê jî kêmayî nîqaşekê dike nîzam û weke we di raporê de jî anî ziman. Sibe û du sibe du xalê dî hene wê ser ê axiftin. Roja talî wê meyzê min çi beş yanî çi nerînê nêzîkî hevdû hene û nûnerê Neteweyê Yekbûyî dixwaze û ew xalê nêzîkbûn heye ew kêmayî bibe biryarek. Bes ez nabînim ti nêzîkbûn heye, ti xalek nîne ku rêkberî û beşê civaka sivîlê nêzîkî rêkberiyê û nîzam xalên hene wa digihêne hevdû. Em ê bêjin ev danûstandina îro dibin ser nasnama Sûrî. Rast e hijmarek ji rêkberiyê heye, ew jî erûbî difikirê, bes talî. Rêkberî bi giştî nikare ew jî bigihîne nerîneke cuda, nerînekê em bêjin. Yanî rêkberî bi xwe jî nerîneke wayî zelal ser gelek xalan nîne û heta nerînê wayî zelal nebe û nerînê wayî hevbeş nebe, nikarin biryara rêkberî bi xwe jî bistênin. Wê çawa ên vê cem nîzamê re levhatinekê bikin. Hejmareke mezin ji rêkberiyê dijî Sûrîke Erûbî ye, dije ku navê Komara Sûrî, Komara Erebî Sûrî bê. Hejmarek heye bi pêre ku navê Komarê Erebî bê. Bas hejmara mezin ez bawer dikim dijî gotina Erebî ye ku navê Sûrî be. Ser ev xal nîzam qebûl nake. Mîsal Birêz Siyamend, eger yanî em bêjin ev gera heftayê Ji karê komîteyê birêve diçe, tê encamdan û lidarxistin bê ku bi tu derencaman derkeve. Rejîm bi xwe ne amade ye ku em bêjin bigihêjin tu derencamên baş ku bigihêjin yek nerînê. Çi fêda van vê gerê heye? Ji ber çi tên lidarxistin û berdewamî pê tê kirin? Wek em got, heta biryareke nû newê standin wê berdewam be. Yanî gelek mînakê dî mînakê dî hene ser destûrê bi sala guftûgo bûye bê encam. Sûdan di bin sîwana netewê yekbûyî de 20 sala guftûgo ser destûreke nû ji bo Sûdan tê kirin û heta niha bê encam bû. Yanî heta niha destûreke nû ji bo Sûdan nehatiye nivîsandin. Sûrî jî karê ez hêvî dikim 20 sala dom neke bes karê çar pênc sala dî jî ev guftûgoya hebin. Heta rokê biryareke nû were standin. Divê Neteweyê Yekbûyî yanî ew welatê desthilat, dewreke wa di Neteweyê Yekbûyî de hene, wextekî bigihine wê behoriyê bi vî rengê ha vî rengê danûstandin bin ti encam wê nebin, biryareke nû divê were stand. Tiştê zehmet meşanîzma Neteweyê Yekbûyî heta biryareke nû tê standin bi sala dom dike. Biryara do Birêz ji xwe dixwazim pirsiyarekê bikim gelo li ser asayîkirina peywendiyan yan jî dubare başkirina peywendiyan bi rejîma Esed re ji xwe di vê dema dawiyê de êdî gelek welatan peywendiyên xwe bi rejîmê re asayî kiriye baş kiriye. Gelo tu peywendiya van peywendiyan yan jî asayîkirina peywendiyan bi civînan heye? Yan na tu çawa dibîne? Çi bandora çi bandora xwe lê dike? Bandor hebê jî gelekî biçûçik e bas. Yanî berî va rûniştinê rejîmê bi dewletê te anîna ziman re bikê jî nedixwest cidî biaxivê ser destûrê. Ez bawer dikim yanî divê di va civînê îro de Di vê gerê de ti bendewra wê wê nebê. Pêşerojê heke welat gelek welatê dî îtîrafê bi Sûrî bikin yanî danûstandinê xwe yî diplomatî dîsa bikin belkî mewqifê rejîmê hê hişktir bê hemberî va danûstina û belkî bes werê jî newê Cinêv jî hazir nebê. Heta îro Bahweriya me de tesîreke Rûsya mezin heye li Sûrî û Rûs heta hedekî dixwazin îro Sûrî werê Cinêv û va danûstandinê hev bike. Heke rokê tesîra Rûsî kêm bû û Rûsa nexwest Sûrî beşdarî va danûstandina bibe, rejîm nema hazir dibe. Ji ber wilo jî ez bawer dikim heta tesîreke mezin ya Rûsa li Vê nîzamê heye wê nîzam ê hazir bê di va civînê he de. Bes weke min got siyaseta Rûsî jî divê di hemberî Sûrî de were guhertin. Heke Rûs dextê zêdetir li Sûrî nekin ji bo cidî danûstandina li Cinêv bike û bi rastî ser destûrekê biaxivê, weke min got karê 10 sal e dî jî ev danûstandin berdewam bin bê encam. Belê zor spas ji bo mêvanê me birêz Siyamend Haco endamê Ofîsa Peywendiyên Derve û Diplomasî ya Bereya Aştî û Azadiyê tu mêvanê me û zor spas li ser amadebûna te. Herwiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî ji aliyê xwe ve daxuyaniyek bi helkefta 21 Adarê belav kir tê de pîrozbahî li gelê Kurd û Sûriyê û cîhanê hemiyan kir. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê daxuyaniyek bi helkefta 21 Adarê belav kir û tê de hat ku em bi hêvîna sala nû, sala bi dawî hatina êş û azarên gelê Sûrî bi giştî be. Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê di daxuyaniya xwe de pêrûzbeha gelê Kurd bi helkefta cejna Newrozê kir û serbar kir. Ku em bi hêvî ne, dawiya êşên gelê Sûriyê di Sûriyeke federal û demokrat e. Tê de gelê Sûriyê bi hemî netew û ol mafên xwe werbigirin. Daxuyaniya PDKS'ê pîrozbêha hemî gelê Kurd û cîhanê kir ku bi azadî û biratî û pêkvejiyan bijîn. Bi helkefta 21 ê Adarê, cejna netewa Kurdî û cejna azadiyê de got, Em bi hêvî ne ku cejna têkilî û dawiya nakokiyan bê. Di cejna Newrozê de PDKS'ê daxwaza jiyaneke hevbeş di cejna bê de kir ku dawiya zordarî be û cejna wekheviyê be. Û daxuyaniyê serbar kir ku em bi hêvî ne, sala bê sala têgihiştin û pêkvejiyanê ji bo bidawîkirina êş û azarên Sûriyê û avakirina welatekî demokrat tê de mafên hemî kesan were parastin. PDKS'ê di dawiyê daxuyaniya xwe de silav li jiyanê hemî şehîdên Newrozê û şehîdên Şoreşa Sûrî kir. Her wiha silav li bavê netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî û şehîdê zindû Îdrîs Barzanî û li pêşmergeyê qehreman yên ku zilm û zora tîrorê tucaran qebûl nakin, kir. Peymaniya Nîştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê pîrozbahiya gelê Sûriyê bi helkefta cejna Newrozê kir. Her wiha daxwaza serbestberdana hemû girtiyan û rawestandina revandina zarokan jî kir. Hevpeymana Nîştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê serdana Serokê Rejîmê Beşar el-Esed ji welatê Îmaratê re şermezar kir. Îtîlafa Nîştimanî daxuyanek belav kir û tê de seredana Beşar el Esed ji welatê Îmaratê re berovajî ji biryarên Komkara Erebî û Navdewletî û binpêkirina ji sizayên navdewletî re ye û serbar kir ku welatê Îmaratê ji destpêka şoreşê de piştevaniya gelê Sûriyê dikir û di daxuyaniyê de hat ku pêşwaziya Îmaratê ji Beşar el Esed re di roja salvegera şoreşê de bêrûmetî ye ji şoreş û şoreşvanên Sûrî re û bêqîmetî ye Ji xwîna milyonek şehîd ku di dema 11 sala de li ser destên rejîma Beşar el-Esed hatine şehîdkirin û dibe ku welatê Îmaratê vegerê ser helwestên xwe rast û pabend be bi helwestên erebî û navdewletî û xweşkirdina peywendiyan bi rejîmê re nîşana razîbûna Îmaratê ji tawanên rejîma Sûrî re ye. Rejîma ku nîvê gelê Sûriyê penaber kir û malên xelkê wêran kir û dergehê sînoran li pêş terorist û grûpên çekdar vekir. Weke mîlîsên Êranî yên ku agirê xwe gihîşte Îmaratê bi xwe diriya mîlîsên Hûsînê ser bi Êranê ve. Daxuyaniyê daxwaz ji Îmaratê kir ku li gel xelkê Sûrî be û vegere ser helwesta xwe û dûra Esed û rejîma wî keve. Ev bûye demeke û welatên erebî weke Misir, Urdin, Cezair, Libnan, Iraq û ya herî dawî jî Îmarat peywendiyên xwe bi rejîma Sûrî re xweş dikin û xwîna milyonek şehîd û 11 milyon derbider û penaber ji xwe bîr dikin. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Antonio Guterres cejna Newrozê li Kurdan pîroz kir. Guterres di twîtekê de ragihand, Di dema mirovatiyê de ku di rewşeke cêwaz û aloz re derbas dibe, dibe ku em bi hev re bijîn û pêkve bi hev re pêkve bijîn. Got jî, Newroz li hemiyan pîroz be. Serkirdayetiya Rêxistina Sûriyan û Koma Folklorî ya Arnîna beşdarî di cejna Newrozê ya ku li devera Elî Fero li bajarê Qamişlo hat vejandin kir. Beşdariya Asûriyan di cejna Newrozê de tekeziye. Tekeziye ya hezkirina di navbera pêkhateyên Sûriyê de nîşan da, hêza Sûriyê di pêşerojê de wê di distûra Sûriyê de be ya ku mafê hemû netew û pêkhateyên Sûriyê biparêze. Herwiha Rêxistina Sûriyê ya Demokratîk li Sûriyê Cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz kir û daxwaza saleke bi geş û azad ji hemî pêkhateyên Sûriyê re bi vê helkeftê de kir. Rêxistina Asûrî ya Demokratîk li Sûriyê Cejna Newrozê li gelê Kurd pîroz kir û daxwaza saleke bi geş û azad kir. Rêxistinê di daxuyaniya xwe de ragihand ku tevî êş û azarên ku şer li deverê dirist kiriye û tevî ku çend werzên din hene û wekheviyên qurbaniyên li Sûriye û Iraqê û Ukrayna û li hin welatnê din, lê bêguman bihar bi bedewiya xwe hat. ku rastiya dîrokê tekez bike û zilm nemîne. Weke sermayê zivistanê bi hatina biharê re dibe zilm û zor jî rabe. Daxuyaniya Rêxistina Asûriyanî ya Demokratîk li Sûrî bi bûneye Cejna Newrozê û Cejna Ekîto ya xelkê û hesreta rêzgarî û azadiyê ji zilm û zordariyê re. Dibe ku bi biharê rewş bere bi ronahî û azadiyê ve biçe. Ji ber vê yekê gelê me tevê hewldanê zext û zordariyê bi derheqê wan di dîrokeke dirêj de hatiye encamdan bi armanca ku nasnameya netewan bi dawî be û were rakirin da ku hewldan û daxuyaniyên azadiyê yên gelê Kurd nemîne lê hîn hêvî û daxwaz berdewam in. Daxuyana Rêxistina Asûrî ya Demokratîk li Sûriyê bi helkefta 21 Adarê cejna Newrozê li hemî gelê Kurd pîroz kir û hîva saleke xêr û xweşî û azadiyê ji gelê Kurd re xwest û tekezî li ser hezkirina peywendiyên biratî navbera partî û dezgehên Kurdî yên nûnerîtiya gelê Kurd û Asûriyan dike ji bo berjewendiyên Sûriye bi giştî bi taybet her du cejnên Newrozê û Ekîto bûne cejnên netewî yên fermî ku li hemî gelê Sûrî tê pîrozkirin. Koma Ornîna ya Filklora Siryanî a Sûrî beşdarî di ahinga Newrozê de li gundê Elî Fero li bajarê Qamişlo kir ku ji aliyê ENKS'ê ve hatibû rêkxistin. Çek çek çek. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî cejna Newrozê bi derçûnê bo sirûştê li çend cihan weke Şiyê, Basûtê, Meydankê û Raco hate vejandin. Li navçeya Raco Serokê Îtîlafê Selim El Mislit amade bû. Li gundê Basûtê jî her du komên hunerî yên Agrî û Raperîn tê de beşdarî kirin. Bijî zarokên Komara Perîn, bijî, bijî, bijî. Çepik, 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 dengê çepikê we nayê niha. Dengê lîliyê pîreka gorî bi dengê we dixwine. Her em li Efrînê dimînin, Kurdên Efrîna Rojavayê Kurdistanê berê xwe dane meydankê, roja Newrozê bi kêf û xweşî û şahî bi rê kirin. Sabrî wîne sabrî. Bijî zarokên Komara Parîs, bijî, bijî, bijî. Aliyan Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li gundê Kêşkê bi amadebûna cemawerê Kurd cejna Newrozê hate pişandin. Kurdî vê roja dîrokî li we pîroz dike û dibêje cejna we pîroz be û dibêje bawerî em ê li ser karê xwe berdewam bin, ew karê me dayî pêşiya xwe projeyê netewî, projeyê Encûmena Niştimaniya Kurdî, projeyê ku mafê Kurda çareser bi destûra Sûriya nû de. Di destûrê de were danîn xala giring ne xala desthildanê. Bi desthildanê em kêm netewin di vir de, qewmiya doyê ne. Xala ku mewadin bêjne wa fewq destûriyê hebe, xala ku bêjin Kurd û Ereb şirîkê vî welatî ne, me xûn daniye, me ala ala Tehrîrê li ser berlemanê Sûrî me hildaye, me Alîkariya şoreşê kiriye, me kêmayî di ber vî welatî de nekiriye, çi şerê ku li ser vî welatî hatî, em Kurd bi berevanî kiriye bi xilas, bi wefadarî. Ve ji bo vê ne em xwêhdana xortê xwe, keçê xwe, xûna we ji bîr nekin, divê berdewamî hebe kar û xebat heta di destûra Sûrî nû de tesbît bibe mafê we yê Kurdî. Siyaseta. Xwe tenê dibîne. Li cem Encûmena Niştimanî û projeyê me yê netewî em wê refd dikin nayê qebûlkirin gelî birayê hêja. Em bêjin Kurd bi yek destî, bi yek dengî, bi yek rengî em karin xurt bin li her mehfilekî. Li her cihekî Kurdê xurt bin. Ev e ya ku em divakin. Em dîsa divakin em mafê were ne. Û me ji mafê xwe neqeraya. Çi bi Îtîlafê re bê, çi li Cinêfê bê, çi bi danûstandinê çêdibin, çi di navbeyna Encûmena Niştimanî û Ehzabê PNK'ê de bê, mafê me yê rewa yê sereke ew xala sereke ya em ji wê paya nabin. Encûmena Niştimanî. Cemawerê Herêma Koçer a Cejna Newrozê li devera Girê Spî bi aheng û sema vejand ku ji aliyê rêxistina Xwecehiya Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve hat birêxistin. Her wiha cemawerê bajarê Tirbe Spî û gundewarên wê cejna Newrozê li devera Dirêcîkê bi aheng û sema vejand ku ji aliyê xwecehiya ENKSê ve hatibû rêkxistin. Û li ser canê şehîdên Kurdistanê û serwer şehîda Nebî Mustafa Barzanî ê ku bi xwîn û xwînbera xwe navê Kurd û Kurdistanê giyandiye cîhanê. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî gelê Sûriya, Ereb û Kurd û azûrên xwe li ser şehîdên li tevgera serxwebûna miletan di cîhanê de. Em kêlekekî bigirin. Bêkîn, em rawestin, bisekinin li gel sirûda Ey Reqîb de fermokin. Bi navê Encûmena Xocehî ya Encûmena Nîştîmanî Kurd li bajarê Terbespiyê ez bi xêrhatina we hemiya dikim, destxweşiyê li kar û xebata we dikim, cejna Newroz li we û li hemî gelê Kurd û Kurdistan pîroz dikim. Her wiha cejna Newroz li hemî kesê aştîxwaz pîroz dikin. Li hemû kesê ku bîr û bawerî aniye bi wekheviyê, pêkve jiyanê bi dadweriyê ez destxweşiyê li kar û xebata we dikim. Hêjaye vê roja hinakê de em cejna we miletê xwe xelkê xwe pîroz bikin. Ew ê ku neçar bûn penaber bûn ji welatê xwe derketin. Got niha di kolanê welatê beyanî de ew jî Newroza xwe divejînîn, deng û rengê xwe digihêne hemî xelkê cîhanê. Her wiha nameya xwe rê dikin ji miletê xwe re ji xelkê cîhanê hemî re. Dibêjin heke em neçar bûn em penaber bûn lê bi cengê xwe bi hestê xwe bi hiş û hişmendiya xwe û ramanê xwe em girêdayîne bi welatê xwe bi Kurdistana xwe ve. Encûmena Niştîmanî Kurdî Sûriya navê Komararîn ji bo Qamişlarka Evînê em. Li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê jî cejna Newrozê û serê sala Kurdî bi amadebûna cemawerê Kurd hat vejandin. Gurî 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 aşiqê zînî gurî Herî Elûşê Ewerê ha Şebabê sêranê Heyrana çavo bim Bijî mamoste Luqman Mamostê hêja Her bijî Luqmanê hêja Deng Morîka Gurî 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 aşiqê Zeynê gurî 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 aşiqê Zeyno gurî Çawa dige erê min em xwedê gurî abînim Çawa dige erê min em bavê Siûd nabînim Gurî gurî Here Elî here here Gobet hemkî bir dor bir dor bir dor Sebra binayê bir dorin bir dorin bir dorin ha ho Li welatê Viennayê jî bi amadebûna hejmarek mezin ji revenda Kurdî û beşdariya Koma Mihemed Şêxo ya bi ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve cejna Newrozê hate vejandin. Newroz Bahar xweşe navê te Newroz Newroz Kesk û sor bi xemla te Newroz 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 Gul vebûne bi rengê te Dilan geş bû bi dengê te Gul vebûne bi rengê te Dilan geş bû bi dengê te Newroz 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 Newroz. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe berî bi dawî hatine careke din ser nûçeyan pîrawet bîn. Li Herêma Kurdistanê û bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ENKS û PDKS'ê cejna Newrozê bi amadebûna cemawerê Kurd vejand. Bi helkefta cejna serê sala Kurdî cejna Newrozê jimareyek daxuyanî hatin belavkirin, tê de pîrozbahî li gelê Kurd hate kirin. Gera heftan ji civînên karê Komîteya Destûra Sûriyeyê ya nû li Cinêfê dest pê kir. Êrîşa Rûsya bo ser Ukrayna roj bi roj gûrtir dibe, îro kete roja xwe ya 27an de. Bi alîkariya tîma Erkê Geşta Nûçeyan ji we re hate pêşkêşkirin. Ta bulteneke din bimînin xêr û xweşiyê de her şad bin.